Çawa ku rista stêrkan ji gewriya asîman dawerve û morîkên şevê ji sînga rojê bireve, wê demê derbider ji rengê xemên xwe bêhna mirinê dinoşe û xewnên xwe di himêza êşan de dilorîne. Guhdarên Hêvî FM silav û rêz. Ez Ariye Hacî di xelekeke nû de ji bernameya Bihişta Bêsêv ez ê bi mêvanê xwe re melevaniya bîranînên bêbask di asîmanek stewr de morîstanan di hinavê ewran de bilivînim û xwe di newqa hêviyan de bialînim. Guhdarên hêja ez ên hawa bispêrim penaberê Kurd Xalid Qasim da çîroka penaberiya xwe hûr hûr ji we re bêje. Her dem û çaxê hewa xweş bin, ez Xalid Qasim, paşnavê min Cawîdan. Ez gelek spasiya Hêvî FM dikim, hemû karmendê wê û hêvîdar im ku ev beşdariya min miletê min sûdekî jê bigire. Em ê hinekî biaxivin li ser jiyana biyanî. Ev kesê me yê ku ji welat derdikevin û berê xwe didin welatên dîtir, jiyana we çawa derbas dibe? Berî her tiştî ez dixwazim bêjim dema însan ji welatê xwe derdikeve her tişt li ber çavê wî ji wî welatî winda dibe. Ew xanî ne, şare in, mal in, dar in, her tişte însan mirov ev wextî ji ber çavê wî qut dibe roj bi roj bêriya wê tiştê dike. Li wir mezin bûye, li wir jiyan kiriye, ev jî zoreka mezin e dema her tişt. Jê tên birîn. Îro em dibînin ev kesê me yê ku divegerin welat, diçin tên, her tiştî nadin xuyakirin jî li ser jiyana biyanî û zor û zehmetiya ku li wê de dikişînin. Vêca ez dixwazim hewqa zêde fireh deng nekim lê li ser çend xala bisekinim. Çi di jiyana biyanî de heye, çi nexweşiyê wê hene? Û xweşî ma xweşî hûn hero zeh dikin, xweşî çi ne? Zaten nîvê wa xweşiya jî bi derew tên gotin. Vija em bêjin îro malbatek derbazî Ewropa dibe, yek jê xwe xerîb dibîne li wê dê. Ya û miletê wir jî wî însanî dibîne wek xerîb, wek biyanî. Ew her tişt tên guhertin, kultur, adat, teqalîd, her tişt tê guhertin. Mirovê me di welatê xwe de gelek kar hene nake, ema di welatê biyanî de wî karî dike. Yanî nimûne ez bêjim hevalekî me Endezyar bû. Firnekî de dişixulî nan çêdikir. Hema ew însanê henê ti cara jî li welatê xwe naçê firnê de kar nake. Ev li ser mesele ta îş. Wekî dîtir xwendevan dema bawernama xwe distînê û derbazê fîrmekî dibê ji bo kar. Tabî ew fîrmayê di Ewropa de jî serê sedê not û banî de hemî jî fîrmayê taybet in yê xisûsî ne. Tu dibêjî 20 mirov daxwaz dikin îş bikin di wê fîrmayê de. Ew kesê Ewropî wa hildibijêrin. Yanî heta yekê Ewropî heye yekê xerîb nayînin fîrma xwe de naşixulînin. Ev jî mişkilekî mezin e. Wextî em dijîn xortê me wê şehada bistînin, wê bişuxulin, wê ho bikin, wê ho bikin. Ew jî mişkilek mezin tê ber çavê. Di alek dîtir de em bêjin nexweşî li wê dirê ew mekînê qumarê ge hene û bi rastî jî miletê me wextî derbas dibe kes nîne bêje wellahî ez ti cara nelihîstime û an holê yê govija dielimin wê qumarê sedê dikin not û ji notê banî de jî me ti kwî ve herê mekîne hene wê li vê dê yoruk xistinê vê dê do vê dê çar wê fêr bûn. Hevqa kurdê me Ewropa ya eger alîkariya miletê xwe bikin û pera rêkin ji ehlê xwe re serê malê yek çûwa besa yanî wê jiyanekî gelekî xweş derbas bibe. Hema heta berî ha demekî jî ez xwazî xwe re ştexilîm got got vê mentiqa me hemî de got dijin em em çarpêncek nalîzin evî dîtir hemî qumarê lîzin. Bila kes nebêjin û ew hesab nakin qumar dijin qey mekîneke hema em ê bêxin têde til mêzînê wê perê xwe xisirîn wê mal birçî û hikûmet jî nema didê wa yan îşê wanî ne rezîl bîn zorekî gelek mezin li ser vê meselê li Ewropa de heye. Kesê ku bixwaze zêde ji welatê xwe hez bike, enceq ji welatê xwe derkeve. Dema jê dûr bikeve hingî nûkanê wê welat pê gelekî şêrîn bibe. Em dibêjin ev jiyana niha em tê de derbas dibin jiyanekî gelekî zor e û ev jî dibe sedemek ji bo penaberiyê. Yaw baş e însanên me yê gelek pelengaz hene, nexweş hene, feqîr hene ema û diçin em bêjin dixem nake. Ê têrê me çima diçin? Çi kesê ku nanî wî di welatê wî de hebe lazim e dev ji welatê xwe neberdê. Temam derkeve here ji xwe re bigere dinyayê bibîne hingî dîsanê bije ez herim bim penaber. Te wextî te dît tu ti cara penaberiyê qebûl nakî. Hema welatê te çi bi te hatiye yanî? Xaniyê te heye, teksiya te heye, mala te heye, halê te xweş e, tu ne birçî, tu ne feqîr î, ew zoreka mezin bêhtirê dikişînê. Yanî gelek xortê me hene niha dîn bûne. Hegel dêrkê çarpênc dîn hene, li weda bi hezarê dîna hene. Û çima ne bijin dema tu diçê digihê wê dê piştî demekî dixwazê vegerê ema nikarê vegerê. Nekarîna wê jî gelek sebeb hene. Yanî em karin kurtehî bijin tu tê girêdan weka te spehî bena pê ve girê bidin tu nikarî dev ji wê tê her salê dibêje ez ê sala dî vegerim her rojê dibêje roja dî ez ê vegerim ema tu venagerê. Taliyê jî bêhtiriyê van kesê hene wê tê li wê dê bimirê û tê li wê dê werê veşartin. Wê mereqeka te jî bê hema min li welatê min veşêrin. Ha tu nikarê jiyan bikê di welatê xwe de ema tu bimirê bila te li welatê te veşêrin. Ev welat tiştekî xweş e min li welatê xwe de werê veşartin xweş e gerastî. Bes ma çi ferqa wê heye yanî? Dema tu mirî tiştekî te nema. Yanî ev mesela penaberiyê em dibînin wek nexweşîkî, tabî ew nexweşî bi min re jî heye, bi her kesî re belkî hebe. Yanî min bi xwe jî 17 sal ji jiyana xwe li xerîbiyê derbas kirine. Ema di wa 17 sala te tenê min bêriya her tiştê welatê xwe dikir. Her her dar û her av û her kanî û her tiştê li gundê min heyî, tiştê li bajarê min heyî daîmen ji bîra min neçû di serê min de bû. Li ser kulturê, kultura me gelek tişta napejirîne, qebûl nake. Ê em vê tiştê çawa ser xwe dema em qebûl dikin jî em zorê gelekî dibînin. Yanî zaroka me wextî diçe dibistanê dewletekî Ewropî de dibê sefê şeşê an heftê dersin hene, dersin sêksî meselen didin wan. Em vê tiştê ser xwe qebûl nakin, ema di wê de jî em çavê xwe jê digirin. Ev jî dibe hinek nexweşîk jiyê zarokê dema di wir de mezin dibe çi kurik bê çi keçik bê. Axir her kes nikare vê tiştê qebûl jî bike. Ev jî hinkî zehmet e. Tu nikare her tiştî ser zaroka xwe ferz bikî. Zarok jî gorî kultura Ewropî mezin dibe, ew jî xwe nas dike û mafekî wê heye. Tu nikarî wî mafî jê bistînî. Û dema tu bi zavê xwe bikî, mihawelê xwe bikî, tedarî bikî an nexweşiya derxê, tu dimezînê xisara wê jî mezintir e. Ez carna difikirim bijim belkî wê jiyana min a nexweş di biyaniyê de hişte ku ez bibim helbestvan. Elmuhim ez ê ji we re helbestekî jî bixwînim vê dawiyê li ser jiyana biyanî min nivîstiye. Dilber. Were dilber evîna me wenda dibe, welatê me bi hovîtî vala dibe, Kurdên hejar li biyanî bêçar cibe. Were dilber axîn tevlî ofê dibe. Pênûsa me birîndar e di jînê de, Kurdê rebin perîşan e nav xelkê de. Were dilber tenê mame di hewşê de, dîn û lal im çawa herim di vê rê de. Va buhar hat. Tenê mame li ber cokê, bûme heval tenê ji bo xecxecokê. Nika şîrove ez bikim vê çîrokê, dil ber vê ca çi binivîsim bo dîrokê. Dawiya vê xelekê de ez çi bêjim, çi şîreta bikim? Hêviya min a herî mezin ew e çi kesê bikarê di welatê xwe de jiyan bikê dernekevê. Û hêcet mêcetê xwe jî deynê alekî. Rojekî karî bila ji xwe re herê wê dê ziyara wa dira bibînê, ji bo bizanê welatê wî çiqasî bi qedir û qîmet e û çiqasî xweş e. Wekî dîtir hêvîk mezin jî heye, welaw hêvî kêm e, ev însanê me yê li Ewropa vegerin. Gelek ji wehana halê we xweş bîne dikarin vegerin. Îro tişt çi li Qamîşl û Dêrikê û va dira heye yanî dikarin jiyan bikin. Wev welat hemî vale bû, hemî ket destê alemê de were jî çênabe. Yanî wê sebeba derxin wela em nikarin vegerin ji ber filan partiyê. Got ne tu tu bi xwe hevalê wê partiyê bû tu çûyî. Ê tu çima venagerê? Yanî em naxwazin navê vê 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 partiyê bêjin kî ji ber kî ev henê jî ez bêjim ne ti sebeb in. Ti partiyê kurdî kesek nederxistine bi zorê ji welatê xwe derkeve kes zilmê li kesî nake. Însanê jiyana wî rast bê, niyeta wî paqij bê her kesê hijê bike. Wê di welatê xwe de Serbest jiyan bike. Yanî problema me îro ya penaberiyê ne konevanî ye, ne siyasî ye. Wextiyan bijin ne konevanî ye ji ber îro meselen bajarekî piçûçik tu dimezîne bi hezara jê baz din. Hewqa hezar siyasiyê me heban zaten ha welatê me rêzgarkirî bû. Vêca feqîrî ew ê têr hene bijin yê têr ji welat nederkevin, yê têrê heyîn jî hinek vegerin. Hinek nexweş hene heqekî wiha ye diçin mualaca xwe bikin. Ema wekî dîtir her kes va tişta dizane yanî ne hewcê hew her tiştî werê şîrovekirin û werê vijevdo veqetandin û heta ek bijî wa min nedizanî. Hemê tiştî dizanin. Înternet çêbûna Facebook çêbîne hûn sot û sora her tiştî dibînin. Hûn zanin jiyanekî qeşmerî ye, jiyanekî nexweş e, zor e. Însan di dilê xwe de dimirê. Û dawiyê de ez gelek spasiya guhdara jî dikim, heger qusîrê me jî hebin efû bikin. Dilê me ser miletê me têşê, ser welatê me têşê û em hêvîdar in hêviyê me hemî bi cih bibin, welatê me nêzîk rêzgar bibe, miletê me vegerê. Jiyana hevbeş gelekî jiyanekî xweş e di welatê xwe de û gelek spas bi xatirê we.